دەم باش تەباشانên hêja vê xelekê re yad bin navnîşana pend û wate ez ê ji vê pirtûkê bixwînim pendên Kurdî. Ev pirtûk ya min e, sal 2014 de min çap kir, 17 salan min pend didan ser hev, 3400 pend mi dayî ser hev û mikarî bû 1000 çap jî çap bikira. Îro hin mêvanê me hene, ez dixwazim ez berê xwe biwandim û ez ji wan bipirsim ji kak heskiriyê Laleşê dest pê bikim Kurd dibêjin bira tenê mirina bira naxwaze. Belê ev têwataya deraga kuzû pê vedinê tenê dişewitê û bira tenê yasa birê xwe dikişîne. Ama ji xeyrî wî çi pê hatî miriye maye zire çi ziyan gaye nexema wan e. Tenê bira xemê bira ye. Xemxwarê birayê xwe ye. Car tenê bira naxwaze birê xwe bimire. Hema ê nebira wek hev. Ez dirim cem kak Hozan Robarî û Kurd dibêjin bilayan bera biyan li ber daholan te dîlan nekin. Çıkarma dubara Bilayan bera biyan li ber daholan te dîlan nekin. Biyan, liyan. Biyan. Kesê dûr ne meriv ne naskirî. Erê. Wetawê dema kesekî baş nos nekî tu nitonî wî bipeyivî yani wê hev gotina hatiye. Belê. Ez ê veya ji pêta dil bipirsim dikarib bêtir firedikê yan tu çi lolê dinere? Ez ê bila gotî hezkeriyê Laleşê bêjim te got bira naxwaze bira. Bira li henûj birê re pişt e. Darê û tenê dibînî biran tenê naxwaze bira bimire. احترام من جرا يعني أجلاد بقولنا إنه برا أو ناكي قصدي جو برا ناغازي برا بمري بيش تاخد داره جو بيش شوجي مثلا عين ورقة دبي ليفش برانا بيشترن يعني أو هنا إيه الديان تجو برا كاس أو ناكي دبي مثلا سرباشي خو مدى دست حوالا برا كاس نخو بر أو دام أو دا أو نقولي تماشات خو چناكي اوه خو مدى دست حوالم برا ایتا دیداون فرمو باش دیسا اشتت پرسم از dibêjim Kurd dibêjin bera Xwedê bi min re be û bera şûrê min jî dar be. تمام و تشت برا ایش خود مرا به خود دوم ایش مثلا د ماشینه چی مرا گو الله خدای گویلا کس نکنه پیشیا مرا بگیره برا شوری مرا در دار به دیسا مری انتصار ده گناه حسن به مرا نکن بو استعمال بکنه بوش فرمید وەک بەرا Xwedê bi min re be û bera şûrê min jî dar be. Wê kavêj ber got Xwedê bi min re yî hêzek gelekî xurt bi min re yî ew dar jî wê gelekî bihûde be sûde be bi wê baş be jê re. Ez dirim cem kekê hezkiriyê Laleşê. Kurd dibêjin bira çû mala xuşkê hesp bi 4 niga bû vegeriya bi 3 niga. Ev ser wataya enu keç ji mala bavê têr nabe. Enu mala bavê tim pê şîrîn e. Jar birê xwe çû bi hespê 4 linga vegeriya bi 3 linga. Heta bi lingê hesp jê qetan. Yani ev jî ji mala bavê ye, ji bîna mala bavê ye. Tim wekê gotî dilê wan bi mala bavê dimînê. Tim hez kiriye mala bavê xwe ne. Baş tu her hebî û ez diçim cem kekê Hozan Robarî. Kurd dibêjin bila yan bera
جویا من بە ئاv be ji ku tê berabê جولنا وي çawa جو جو. جو اوفي e يعني اف وطوي بلوني يشير بقدا شاوى دقدا نخمه منه يعني في فيدي بينا في زرار بينا نخمه منه وطوي هذا ابي سر ازيتي سەر ئەزئەزیەتێ gelekî xweş coyayî bi av co av tê dimiş bera av tê debe û av bê ser bexçeyê me bistanê me baxê me av ji ku tê jêrine girîng e ev ezîtiyê ev hawaya spas xir ez diçim cem kekê pêta dil Kurd bêjin û ana tu jî ti ser axivî baş e birayê min e û ji pişta bavê min e آره برای من از پشتا باو منه ای گوش پشت باو مرا به مرا برا به تو جاری مرا ناترکیده بس ای گو مرا را برا به دبی گو مثلا اوه که تیکه یعنی که مسیح که تیکه انو برا پشت باو تو جاری اوه ناک نیکه لانو پشت هفن من ها دسا گو تو جاری مثلا ویرا خوینتی ناک فرمو باش پندên îro bidawî bûn ez spasiya mêvanê xwe dikim temaşevana û taybet hêvî min timî got hêvî min bi hêvî min got bi Kurdî hûn binivîsînin û spas ji we re